Odeya Xezeba Feratê nêzî navenda bajarê Reqayê dibe û rêxistina DAIŞ'ê çekdarên xwe yên beyanî direvîne Dêra Zorê. Hêzên Asayîşan endamekî PDKS li gundewarê Tirbespiyê binçav dike û li Kobanê PYD malên welatiyan desteser dike da ku bixin kevnarxane. Di bîranîna sêzdemîn serhildana duwazdehê Adarê de alîgerên PYD yên bi navê Ciwanên Şoreşger êrîşî çalakiyekê li Qamişlo dikin û bi dar û kêran nivîsgeha Enekese li Dêrikê dorpêç dikin. Êvar baş. Di berdewamiya operasyona Xezeba Feratê de hêzên Sûriya Demokratîk gundê Xes Îcil ji çekdarên DAIŞ'ê paqij kirin. Jêderên leşkerî ji derdora Reqayê ragihandin ku di berdewamiya qonaxa sêyemîn ya operasyona Xezeba Feratê hêzên Sûriya Demokratîk gundê Xîs Îcîl yê ku 48 kîlometran li başûrî rojhilatî bajarê Reqayê dikeve Piştî pevçûnên tund bi çekdarên DAIŞ'ê re kontrol kirin. Heman jêderan dana zanîn ku hêzên Sûriya Demokratîk di pêşketina xwe de li hember DAIŞ'ê berdewam in. Di 24 demjimêrên borî de 300 kes ji malbatên serkirde û çekdarên DAIŞ'ê yên beyanî ji bajarê Reqayê reviyan û ber bi bajarê Dêra Zorê ve çûn. Rewangeha Sûriya Mafê Mirovan daxuyaniyek belav kir û tê de ragihand ku ji destpêka roja Înê ve 300 kes ji malbatên serkirdeyên DAIŞ'ê yên beyanî li gel hin malbatên Sûrî ji bajarê Reqayê reviyan û ber bi bajarê Dêra Zorê û derdora parêzgeha Hemayê ve çûn. Rewangehê da zanîn ku ew malbat bi qayîkan çemê Feratê derbas kirin û ber bi aliyê başûrî wî çemî ve çûn û da zanîn ku piraniya wan beyanî bûn. Revandina van kesûkarên serkirde û çekdarên DAIŞ'ê di demekê de tê ku Hêzên Sûriya Demokratîk bi pêştevaniya hêzên navdewletî di pêşveçûnan xwe de berdewam in û tenê heşt kîlometran dûrî navenda bajarê Reqayê mane. Di çarçoveya qonaxa sêyemîn de ya operasyona Xezeba Feratê, Hêzên Sûriya Demokratîk li Bakur û Rojhilatê Gundewarê Reqa bi hemî hêza xwe li gel piştevaniya Hevpeymaniya Navnetewiyê şerê rêxistina DAIŞ'ê dikin û ew li pirraniya eniyên bajarê Reqa li hember rêxistina DAIŞ'ê bi pêş ve diçin. Çavkaniyên medyayî yên bi ser Xezeba Ferat ve dane zanîn ne ku di heyama 48 demjimêrên borî de li bakurê rojhilatî gundewarê Reqayê, Hêzên Sûriya Demokratîk hejmara gund û navçeyên nû piştî şerekî dijwar bi çekdarên rêxistina DAIŞ'ê re kontrol kirin û ji nav wan gundê Metab yê stratejîk ku derdora 56 kîlometr dikeve bakurê rojhilatî Reqa de. Her wiha çavkaniyên Xezeba Ferat dane zanîn ne ku piştî kontrolkirina herdu girên Menxer yê Rojhelat û Rojava li gel hejmara gund û baxçeyên li Rojhelatî Reqayê, Hêzên Sûriya Demokratîk ta niha bi piştevaniya hevpeymaniyê di pêşketinê de ber bi navenda bajarê Reqayê ve berdewam in, bi taybetî li aliyê navendên Ebû Xweşeb û Bîrhebba li Rojhelatî Reqayê. Li gorî zaneyariyan, di heyama şerê hefteyekê de Hêzên Sûriya Demokratîk karîbûn bi dehan gund û bajarokan li gundewarê Reqa û derdora Çemê Feratê ji rêxistina DAIŞ'ê paqij bikin û ew di çarçoveya qonaxa sêyemîn de ya Xezeba Ferat hewl didin gundewarê Reqa bi temamî ji rêxistina DAIŞ'ê paqij bikin piştî ku hemîriyên di navbera Reqa û Dêra Zorê de kontrol kirin. Hêzên Sûriya Demokratîk doh roja Şemiyê êrîşî hin xalên berên leşkerî li bakurê gundewarê Helebê kirin. Bi armanca kontrolkirina hin gund û xalên stratejîk doh hêzên Sûriya Demokratîk êrîşî hin xal û bargehên hêzên leşkerî yên girêdayî dêjberiyê li nêzî bajarê Mar'ê li bakurê Helebê kirin. Lewma şerekî dijwar di navbera her du aliyan de rû da û di encamê de hêzên dijberiyê ew êrîş red kirin bê ku zaneyariyên zêde derbarî ziyanan werin diyarkirin. Ceyş El-Siwar yê di bin siya Hêzên Sûriya Demokratîk de ku li gundewarê Helebê başûr bi cih dibin, beşê duyemîn ji girtiyên Mertala Ferat yên di zindanên asayîşên Efrînê de serbest berdan. Cîgerê Fermandarê Giştî yê Ceyş El-Siwar Ehmed El-Sultan di daxuyaniyekê de diyar kir ku duh wan 80 girtî ji zindanên Efrînê ku piraniya wan ji hêzên Mertala Ferat û qaçaxçiyê DAIŞ'ê bûn serbest berdan. El Sultan da zanîn ku ew girtî radestî desteya siyasî li parêzgeha Idlibê kirin. Artêşa Tirk xalên Hêzên Sûriya Demokratîk li gundewarê Minbicê armanc dike. Di dema ku hejmareke mezin ji hêzên taybet yên Tirkî û tang û topxaneyên wan gihiştine deverê. Li aliyekî din pevçûnên tin tund di navbera Hesede û Mertala Firatê li gundewarê Ezazê rû didin. Hejmarek mezin ji leşker û tankên artêşa Tirkiyê gihaştin rojavayî bajarê Minbicê. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera Hesedê û Mertala Firatê li derdora bajarokê Mare rû dide û topxane û firokeyên Tirkiyê tê de li tenişta Mertala Firatê beşdar in. Jêderên leşkerî ji BasNews re gotin ku artêşa Tirkiyê gelek alav û leşker anîne gundewarê rojavayî Minbic, ji wan çend ketîbeyên hêza taybet ya artêşa Tirkiyê ne û bi wan re dehên top û tanka hene. Di dema ku şer û pevçûn ji bêhtirî hefteyekê di navbera Hesedê û Mertala Firatê bi tundî berdewam dibe. Heman jêderî tekez kir ku firokeyên F 16 yên Tirkiyê êvara şemiyê xalên Hesedê armanc kir li heman devera ku Hesedê radestî rejîmê kiriye. Li gor wî jêderî ziyan gihiştine Hesedê ji ber van êrîşan. Li vê barê ji doh êvarî ve şer û pevçûn di navbera Hesedê û Mertala Firatê li gundewarê Mare rû dide, bi taybet li gundên Twês û Ebla. Piştî ku Hesedê xwest bi aliyê Mare ve here û di vî şerî de top û mûşek bi giranî tên bikaranîn ji her du aliyan. Li gor jêderên xwecehî, firokeyên çavdêrî yên Tirkiyê ji ezmanê navçeyê danakevin. Di dema ku artêş û firokeyên Tirkiyê cihên Hesedê li Til Rif'et, Minix û Eyndeqna li Ezazê armanc dike. Her wiha li gundewarê Minbic jî ev êrîş berdewam e. Li aliyekî din, doh heşt şervanên Hesedê li Kobanê hatin spartin axê, piştî ku jiyana xwe li şerên Reqa û Minbicê ji dest dan li gor ragihandina YPG'ê. Çalakvanan ji bajarê Efrînê ragihandin ku artêşa Tirkiyê bi 65 hektaran derbasî xaka wê navçeyê bûye û 5000 darên zeytûnan jî rakirine. Li gorî hin çalakvanên rêxistinên sivîl ku di meha borî de Artêşa Tirkiyê bi pîvana 65 hektaran derbasî xaka Rojavayê Kurdistanê ji aliyê bajarê Efrînê bûye û 5000 darên zeytûnan rakirine. Ji wan 100 dar li gundê Dêrbalût û 90 dar jî li gundê Kirdo. Tirkiye bi bihanê avakirina dîwarekî bi dehan kîlometran derbasî xaka Rojavayê Kurdistanê bûye û bi hezaran darên zeytûnan û zeviyên welatiyan jî desteser kirine. Li gundewarê Başûrî bajarê Hesekê hate zanîn ku rêxistina DAIŞ'ê çekdarên xwe ji Iraqê derbasî bajarokê Mergadayê dikin da ku dest bi operasyoneke leşkerî bikin. Jêderên xwecihî ji gundewarê Hesekê Başûr diyar kirin ku mîrê DAIŞ'ê yê bajarokê Mergada ji fermandariya leşkerî ya DAIŞ'ê li Iraqê xwest ku hêzên leşkerî bişînin bajarokê Mergada da ku dest bi operasyoneke leşkerî li dijî hêzên Sûriya Demokratîk bikin. Tê zanîn ku bajarokê Mergada bargeha herî dawî ye ji rêxistina DAIŞ'ê re li gundewarê Hesekê. Li gundewarê Qamişlo mayînek di trombêleke welatiyekî de teqiye û di encamê de ew welatî bi giranî birîndar bû. Jêderên xwecihî ji gundewarê Qamişlo ragihandin ku mayîneke çandî li ser riya gundê Se'diyê yê li nêzî bajarokê Til Hemîs di trombêleke welatiyê de teqiye û di encamê de ew welatî bi giranî birîndar bû û ew bo nexweşxaneya El Emel ya bajarê Qamişlo hate veguhestin û anha rewşa wî dirust e. Li gundewarê Tirbespiyê hêzên leşkeriyên bi ser Rêveberiya Xweser ve endamekî Partî Demokratî Kurdistana Sûriyê bi tohmeta ku birayê wî di nav refên pêşmergên roj de ye binçav kirin. Jêderên taybet ji gundewarê Tirbespiyê diyar kirin ku duh hêzên leşkerî yên bi ser Rêveberiya Xweser an wek ku tê naskirin Rêveberiya PYD êrîşî gundê Xirab bajar kirin û endamê Partî Demokratî Kurdistana Sûriyê Delîl Bîro binçav kirin û birin cihekî nediyar. Heman jêderan ragihandin ku sedema girtina Bîro ew bû ku ji ber birayê wî û zarokên apê wî di nav refên hêzên pêşmergên roj de ne. Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê PDKS daxwaz ji hêzên Kurdistanî kir ku êrîşên PYD'ê li ser bargehên ENKS û partiyên wê şermezar bikin. Nivîsgeha siyasî ya PDKS di daxuyaniyekê de ragihand ku ji ber bûyerên li navçeya Xanesorê ya Şingalê rû dane, hêzên bi ser Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ve weke karvedanekê li Rojavayê Kurdistanê dest bi operasyoneke girtin û binçavkirinê derheqê endam û serkirdeyên PDKS û Encûmena Niştîmanî ya Kurd ENKS'ê kirine. Nivîsgehên wan jî şewitandine. Daxuyaniya ENKS daxwaz ji hêzên Kurdistanî dike ku van kiryarên PYD'ê şermezar bikin û fişarê li wan bikin da ku partiyê dest dev ji van kiryaran berde. Li bajarê Kobanê hate zanîn ku Rêveberiya Xweser dê bi darê zorê avahî û malên welatiyên bajêr ji wan bistînin da bikin kevnarxane an jî methef yê ku bi biryar bi cih neyêne dê rastî girtin û cezayê were. Ne tenê ciwan û serkirdeyên partiyên siyasî li bajarê Kobanê dibin qurbaniyên kiryarên Rêveberiya Xweser ango Rêveberiya PYD'ê Ji girtin û binçavkirinê, lê belê sivîl û belengazên wî bajarî jî baceya wan kiryaran didin. Li gel xizanî û penaberiya welatiyên Kobanê ji ber encamên şerê rizgarkirina bajêr ji DAIŞ'ê, nexasim wêranbûna beşeke mezin ji avahî û malên welatiyan, îro Rêveberiya Xweser daxwaz bi darê zorê dike ku beşê wêrankirî bike mûzxane an jî methef. Jêderekî taybet ji bajarê Kobanê ji Orient News re ragihand ku rêveberiya PYD'ê li bajêr bi zorê xaniyên welatiyan ji wan distîne da bikin mûzxaneyek û di nav çend rojên borî de çekdar û hêzên girêdayî PYD'ê malên çend welatiyan yên xelkên Kobanê standin û ji wan re gotin ev xanî dê bibin mûzxane û gotin ku rêveberiya xweser dê bedêlê bide wan lê ji xwe Ev sozên Rêveberiya Xweser ji dema rizgarkirinê ve ta niha bi cih nehatine. Lewma ew yek dibe cihê nerazîbûna xelkên bajêr û yên tevahiya Rojavayê Kurdistanê jî. Û tê gotin ku ew kesên ku li dijî vê fermanê derkevin dê rastî ciza û girtinê bên ji bilî hemû mal û milkên wan jî bikevin bin kontrol û desteserkirina rêveberiya PYD'ê de. Navbereke biçûk û miloveger.